Yek ji mijarên herî germ in li Iraqê di hikûmeta Mihemed Şiya El Sudanî de ku hilbijartinên civata parêzgehan li meha deha ev sale bihên kirin lê heya niha hîç amajeyeka ron niye ji bo encamdan û birêvebirina van hilbijartinan. Vê mijarê digel berêz Serbest Mistefa Amêdî Serokê berê yê Komîsyona Bilinda Hilbijartinan li Iraqê gotûbêj dikin. Berêz Amêdî tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê eger bipirsîn aya hikûmeta Mihemed Şiya El Sudanî şiyan hene hilbijartinên civatên parêzgehan di ev sala de birêve bibetin? Belê spas bo hewa û bînerê te yê berêz. Wek diyar e li Mihemed Şiya El Sudanî di programê xwe yê çêkirina hikûmetê de îşaret kiriye ku li vê salê hilbijartinê di parêzgeha bêne kirin. Lê bo encamdana van hilbijartina pêwîstî çend xalekan e ew jî yasayek hebîtin hemî li ser rêk kevin yan jî rêjeyeka hera baş li encumena niwêneran û li xelkekê di jî bawerî pê hebîtin. We dîsan komîsyon jî di wî wextê de yê amade bît we mîzaniya pêdivî jî bû bihête terxankirin. Lê li xala êkê dîtina min Heta nû ke kêşe hene li ser vê deqa hatiye pêşkêşkirin û gelek xalê ti lewazê tê de heyn. Ji bilî babetê sîstemê hilbijartina gelek babetê dijiyê tê de heyn. Pêdiviye hemî layen çi layenê divêt hilbijartina bikin û çi layenê divêtin jî hilbijartina nekin jî micerad mewqifek ser yasayê bibîte gere hindek û xwe pê diyar kin. Lê pêdiviye em rîniştinê dîr û kîr ser vê nekirin û dewan xala destnîşan bikin. Çi cure sîstemek yê guncaye ji bo encamdana hilbijartinên civatên parêzgehan li Iraqê? Ya diyar e vî projey basê her du hilbijartina diket. Parêzgerê Iraqê û dîsan yê Encûmenê Nûneran. Civatên parêzgeha karê we û şûlê we cida ye ji yê Encûmena Nûneran. Lewa jî bi dîtina me her sîstemek bîtin ew sîstemê baş e ku kes yan jî dengder şêtin dengê xwe yekser bo palewriya yan jî bo kandîdî bidetin. Çimku li vêre de ev encûmena ev civate yê dixedemîne pilayê êkê We de pêtivî ye ev kandîdê wêrê kandîdek bît xelkek binasît we şarezayiyek hebîtin ti biwarê ku xwe bi tel bijêrîtin da bişêtin xizmeta xelkê biketin. Çimku encûmenê di parêzgeha bi şiklekê dî ye tefwîza deselata hikûmetê ye yan jî hindek wezaret e ew li dîf hidûdê wê parêzgehê birêve dibin. Ema Berê Samêdî beşek ji hêzên siyasî li Iraqê Belê. Berê Samêdî beşek ji hêzên siyasî li Iraqê dijî sîstemên santlîkû ne li hilbijartinên civatên parêzgehên Iraqê. Sedem çi ne? Li sedem ev e wek berî nika min îşaret pê da. Ev xwe civat yanî sîstemê rêjeyî ye sîxeta santlîkû. Çimku santlîkû micarad rêkeke hesabkirinê ya denga ye ku bibine meq'ed nek sîstemek e. Lê ev xelke ev ê dijî wê wan bawerî heye ku vî sîstemî jî kêşê dixwe ye teyîn. Û eger hindek deng meselan serokê lîsteyê dişêtin gelek xelkê dî an kandîda li gel xwe bigehînîtin. Dîsa temsîla coxrafî nîne. Yanî bibêjîn li Mîsil heger ewî dî li ser bînîn kes neşê dibêjîtin ez nûnera Telefirê dikem an ya Rebîe dikem an jî Hemdaniyê dikem. Aniya nav Mîsil dikem. Gelek care çêbûy nav parêzgeha nûnerê wa gelek kêm bûy ne di van civa de. Lewa jî ev xelke dewayê dikin ku sîstemekê rêjeyî nebîtin, sîstemekê exlaqî bîtin wek ev ê li sala 2021 encam dayne bû Encûmena Nûneran dîtina we ev e baştir e. Ez jî li gel vê bûçûnê me bû parêzgeha. Ev e baştir e, ferqa çi encûmena nûner e? Baş e, eger ev proje yasayê niha li Parlamentoya Iraqê bê pesendkirin, çend heyv bes in ji bo komîsyonê ku bişêtin? Amadekariya biketin bo encamdana hilbijartinan. Li her yasayek wek me îşaret pê dayî divêt ev xalê di jî hebîtin. Yanî divêt bûdceyê taybet jî bo bihête terxankirin û li komîsyon jî li dîmahîka vê salê wextê wê dê xilas bîtin. Yanî eger wextê hilbijartina bîte heyva 11 an 12 divêt her ev komîsyone bo nîke neve salekê yan duyê dî yan jî hilbijartin bihêne dîrê xistin. Lê ya malûm e ew e ku pêdivî şeş heyvan e her komîsyon heta hilbijartinê dixwe encam detin. Ew roja yasa bi resmî ji layê Encûmena Nûêneran bo tête rewanekirin. Baş e, eger bêne ser hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê ku hêz û layenên siyasî vê yekê tekez dikin divêt hilbijartin di ev sala de bêne kirin taybet li heyva deh. Komîsyona Herêma Kurdistanê wê pê re bigehîtin bo heyva deh amadekariyan biketin eger hilbijartin bêne kirin. Li vêre babet ferq e. Komîsyona Herêma Kurdistanê, Encûmena Komîsyeran li dîmahîka meha 12 2019 wextê wê xilas bûye û pêtiviye pêş hemî pêngavekê ev komîsyone bihête kara kirin, yanî ev du kesêt ku kêm bû li encûmena wê bihêne ew cihe bihêne pirkirin û evên di jî dîsa parleman bawerî yan sîqê bide tive. Eger ne heta ew pêngav nehête avêtin. Berê Samêdî mebesta min eger heman heykeliyetê niha yê Komîsyona Herêma Kurdistanê Berê Samêdî heman heykeliyetê niha li Herêma Kurdistanê ku heye yanî sîqa û mitmaneyê werbigirin ji parlemanê ji bo wan bête nûkirin çend heyv bo wan bes e ku bikarbin amadekariyan ji bo hilbijartinan bikin di dîvdaçûna amaran û şêweyekî Dîv peyrewê navxwe yê Komîsyona Herêma Kurdistanê diyar kiriye ku pêdivî şeş mehan e debşên her hilbijartinekê encam bidin. Ev e li vêre nek teqdîr e bûye xalek ji peyrewê navxwe. Zor baş e. Birêz Serbest Mistefa Amêdî, Serokê berê yê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan li Iraqê ku ji Duhokê digel me bû gelekî spas.